گرتو بهدینان به تایبەت پارێزگەها دهۆکێ ji bê nekute nanê gijnî jê bixwe. Nanê gijnî jê berê di nava malan de ji alê xanimên destrengîn ve dihate çêkirin û durstkirin. Lê niha di nava bazaran de, di nava xwaringehan de, beyaniyan be, nîwaran be, êvaran be ew nan tê çêkirin û xwarin. Di nava pîçera me de hevkarê mejmera gosinek ka çawa mirov nanê gijnî jî çê dike. Nehawê têk. Xaleta Pîrûz hatiye harî hefsiya xwe xaleta Gulê. Hemen bilemem bijî ne piştîngê de bijî. Qedarê pêtiviyê gijnî jê nequtayî înaye. Pêtiviye paqij bike ji toz û zîwanan. Eve gijnîjen. Ha vî demî de çîne. Vî demî de çînen, biharê de durîn, o de gêrekin, o de helpefînin, o de paqişkin, o de helge. Bê hiç zêdekirinek dêt axlewîkekê da sor ket. Evê dîtkirin. Nekat o tiştê bedil bî. Ve bihno qalandine jê heka tom jênoî. De qutîn û. Di gencatiya xwe da Gulê bi cûnî gijnî şîr dikirin. Bele niha bi hawinî. Piştî pîvaz di zeytê da mirandîn, di gel gijnî ji dûşava bacansorkan û xê seragîrekê nerm bû nanê gijnîş berhev dikin. Êk girka pehend ket û yadît şeqînît. Nûke demê gijnî jî hat. Di ser û çavên nanî bidet. Bê mezirke bi tanîrê ve det. Anovi. Nehde henone gijnî jemri bît şapılîne. Eve ew sawka gijnî jaya germa qelandiye ji tanîrê înader. Xwe hema vê caspêdehiya gelekî xweş e, êvariyayê xweş e, nîvriyayê taz in. Ez giva mirov spêdê robî mirov pêjin, masteke xweş hebet, jojeke xweş hebet, mirov çeka xweş çêkit, mirov tên ber xwe, eyalê xwe û mêvan bi mirovî bên, derê cîran bên. Têt xwarine, hemî deman nanê gijnî ji têt xwarinê. Pîrozkame gijnî jî. Serdemê şoreşê Gulê jineka navdar bû bi nandehiya xwe bû pêşmergan. Ji taşteka hevîrî caran têra zarokên xwe nan net îna mal. Wala eyala me birsiye nivistî xwedê me yê dayiwa. Erê bi xwedê vez vê capa heyla hewarê. Xwedeke pêşmerga hatin vêre min gazî kire hîn bixêr hatin gelî pêşmerga wesa keyfan pê hat. Heçku hemî eyalê me, heçku birwêt me, ferq nime nebî. Sawkên gijnîş nanekê kevnar û navdar e li devera behdînan. Ji ber tam û xweşiya wî taybetmendiyeka cuda dete sifrê. Ev cûrê nanî ne bi tinê li gunda, belkû di nava bajarê Duhokê jî li nanpêjiyan dihête çêkirin. Ev cûrê nanî girêdayî devera behdînan û Duhokê ye. Li deverêndiyên Kurdistanê nîne. Ew şûferên li ser hêla Hewlêr Silêmanî bû Duhok kar dikin. Têştewan ya spêdê digel nanê gijnî jê li Duhokê. Nanê gijnîş digel tehîna xomalî tameka cuda heye. من خەڵکی سلێمانیم وە زیاتر لە 15-16 ساڵە هاتوچۆی دووەگەکەم. من ئەم نانە هیچ کاتێک لە سلێمانی ئەوە 35-36 ساڵە تەمەنی من ئەو نانەم نەبینیوە لە سلێمانی و نیشە بە شێوەیەکی گشتی ئەو نانە لە منتیقەی سلێمانی وەکو سۆرانی نییە. بەڵام لە منتیقەی دووەکە من زۆر جار تاقیم کردوێتەوە خواردومە و شێوەکەشی جیاوازە تامەکەشی جیاوازە لەگەڵ نانێکی اعتیادیە فەرقی زۆر. من زۆر شارەکانی کوردستان گەڕام جنوب گەڕام کوردستان بەعام هەمووی گەڕام کوردستانی عێراق لە هیچ شوێنێکم نانم نەبینی و بەس لە دووەک نەبێت. ئەتە بە قەزاو تامەکەشی زۆر زۆر خۆش.
هون الرشيد رودا و دهوك